Piştî salekî ji derxistina Encûmena Ewlehî, di biryarekî de derbarê rawestandina bombebarankirinê bi bermîlên bombekirî li Sûriyê, nêzîkî 6000 welatiyên sivîl li wî welatî bi bombebarankirinê bi bermîlên bombekirî hatine kuştin. Rewangeha Sûriyê ya Mafê Mirovan, ku navenda wê li Brîtanyayê ye ragihand ku ji roja derxistina biryara Encûmena Ewlehî ya di derbarê rawestandina bombebarankirina deverên cuda li Sûriyê bi bermîlên bombekirî û heta niha 5812 sivîl hatine kuştin ku ji 1733 zarokên kêmî temen 18 salî û 969 jin û 3110 zilaman pêk tê. Di encama topbarankirinê bi bermîlên bombekirî ku balafirên rejîma Sûriyê deverên cuda yên parêzgehên wî welatî bombebaran dike hatine kuştin û zêdetirî 25,000 kes bi heman bermîlan hatine birîndarkirin. Rêveberê Rewangeha Sûriya Mafê Mirovan Ramî Ebdurehman her wiha ragihand ku piraniya kuştiyên Sûriyê bi bermîlên bombekirî tên kuştin ku ew bermîl tecî parçeyên asan û teqemenî ne û cihê tê armanckirin bi wirdî nayê armanckirin. Rewangeha Mafê Mirovan li Sûriyê her wiha eşkere kir ku di heyama salekî de 1102 kes ku ji 234 zarok û 133 jinan pêk tê bi topên hawin û moşek û topên topxaneyan li deverê di bin kontrola hêzên operasyonê de li parêzgehên Heleb û Şam û derdora wê û her wiha li parêzgehên Quneytera û Reqa û Humus û Der'a û Laziqiyê û Hesekê û Hema û Dêrezorê hatine kuştin. Rewangeha Sûrî ya Mafê Mirovan her wiha got, 313 kes li bajar û bajarokên ku ji aliyê rejîma Sûriyê ve dorpêçkirîne hatine kuştin û bi taybet li derdora Şam û Humsê ku di encama dorpêça hêzên rejîmê hemû pêdiviyên xwarinê kêm dibin û rewşa sivîlan gelekî xirab dibe. Li gorî biryara hejmara 2139 ya Encûmena Ewlehî ya Navdewletî ku di roja 22 Şibata sala par de hatibû derxistin, divê êdî bermîlên bombekirî li Sûriyê neyên bikaranîn û dorpêç li ser hemû deveran bên rakirin û rê bê dayîn ku alîkariyên mirovî derbasî cihê pêwîst bibe. Roja pêncşema borî jî Ban Ki-moon Emîndarê Giştî yê Netewên Yekgirtî banga rakirina dorpêçê li ser gelek bajarên Sûriyê ku rewşa sivîlan tê de gelek xirab bûye kir. Her wiha bikaranîna bermîlên bombekirî bê rawestandin kir û bêdengiya cîhanî li hember berdewamiya van kiryaran li Sûriyê di heyama çar salan de şermezar kir.